Baş ê? Baş im. Rabise. Yadê çi dibêjî ji bo heştê Adarê? Wele heştê Adarê gişta pîroz dikim û ez barişê dixwazim. Ez yekîngê dixwazim. Bira bariş çê bira keza me şewtiya kesî neşewte. Ê de ez viya dixwazim qurbanê ewa we jî bimbarekî û. Ser heştê Adarê ê wele dibê jin jiyan azadî yanê jin ne azad e qîzam. Xwezî jin azad biba. Yanî her derê de jin qetil dibe û keziyê qîzê me dibirin. Em gelek xemgîn in ama dîsa ji bona em ji bona wan keziya îro hatine vî meydanê. Daxwaza we çi ye? Daxwaza me înşallah tê aşîtî çêbe û êdî bila jin qetil nebin. Em vî dixwazin qîza. Spas dikim yadê. Ez jî spas dikim. Îro roja jinê cîhanê ez li temû Hemû jinê cîhanê pîroz dikim û daxwaza me înşallah vê roa bo roa azadiyê, serkeftinê û ji bo gelê Kurd, ji bo aşitiyê, ji bo wekheviyê, bo wesîla aşitî û azadiyê înşallah. Zor zor spas, ey spas. İnşallah em bi ser kevin serketiniya me ye. Serketiniya me be înşallah. Sax be spas. Hûn her hebin. Spas dikin em jî maliya we. Ji bona serketinê hatine. Em dixwazin bi ariş çêbo, em dixwazin bi hev û dira re bi ronî kin. Em bibi yek. Bira qetlîam çê nebo, hindî jin û ew kir neyên kuştinê zarok, qîz. Bira neyne kuştinê, bira baş bi hindî hizûrê dixwazin em. Serketinê dixwazin. Spas dikim. Xêr Ser çav. Em azadiyê dixwazin. Em duristbûniyê dixwazin. Bira durist bin ji qarşî Kurda re. Em wî dixwazin. Bira li Kurda zilimê nekin, Kurda nexapînin. Em viya dixwazin. Ji bo jina? Ji bo jina, ji bo ew ka tev, ji bo sabiya tev em tev yek in. Jin îro diye em îro hatine roya me her ro roya me ye. Vî royê tenê roya me nine. Em hero dawa vî tiştê dikin. Yanî kî didine me bira hero bidine me, her gav bidine me. Ji bo rojkî tenê re nine. Em wî dixwazin. Em ji bo wî em hatine vî meydanê. Bo jina aştî do özgürlük dixwazim, aştî dixwazim. Ez zaza me kurmancî pir nizanim. Ma serbesteyê cênî wazên û özgürî ama sey vêrî ma ber zaf da baskı bin baskı dî ma inkê bineyne bî özgür. Ma Bo yên roc xwe şûyn ma ver nîyo tay şîr mêrdon xwe re comêrdine nîyo tay şîrî. Ma inkê şûn yên ma inkê serbest kora vaj ma şûn yên. Ê ina wayîn. Spas dikim. Em dê roja jinê heştê adarê li temama jina Kurdistanê û cîhanê pîroz be û em dê tendûtiya ser jina îde bes e, kuştina ser jina îde bes e. Em wekheviyê, azadiyê, aşitiyê dixwazin. Wala ege azadiya ku were ew ê bi destê jina were, berxwedana jina ê were. Ew. Jin jiyan azadî. Spas. Em ji bo heştê Adarê em çîçek naxwazin, em edaletê dixwazin. Jin jiyan azadî. Roja me jina ye em ji bona roja xwe hatine. Roja bi tuna jina pîroz be ê we teva ê me teva. Ji bona wî hatin. Daxwazên we çi ne? Hûn çi dixwazin? Wala em barişê dixwazin. Sağlık. Yani. Sekîza Adara pîroz be. Ya te jî pîroz be. Ya dê tu çawa nî? Em baş in. Em baş in. Îro roja heştê Adarê. Ez roja bîreka roja te jî pîroz jina pîroz dikim. Ya te jî pîroz dikim yani. Sax be Xwedê ji te razî be. Em çi dixwazin? Em dê bira bes pîrek bê kuştinê, bes binê zulmê de bin. Em jî hinkî serê me bilind be em bi ser kevin. Ew her ro pîrek her tim bilind e ya de. Bilind e tabî, bilind e. Bilind em diha jî bilind dixwazin. Em viya dixwazin. Baş e. Ne be. Spas dikim. Dayika min. Delala min, tu çi dibêjî ji bo heştê Adarê ji min? Îro roja heştê Adarê roja jinayê li me hemû dayika Bi tûmê însana pîroz û bimbarek be û heştê Adarê em gerek pîrek em jin ser nigê xwe bisekinin, gerek em vî tiştî bi ser xînin. Bes bê kuştinê. Bes bê kuştinê. Û daha jin dayik bira bes jin bên kuştin, dayik daha bira bes bigrîn. Temamê jina giş qetil dibin, em naxwazin qetil çêbibe. Bira jin ser nigê xwe bisekinin, dinya bariş çêbibe, em dixwazin wek hevî çêbibe. Ê keziyê jina em naxwazin keziyê me jê bibe. Keziyê me yek jê bibe bi hezara kezî çêdibin. Em naxwazin keziyê me jê bibe. Em yanê wan şermezar dikin. Em wan nelet dikin. Ew keziyê me bige seda jê ki bi hezara bi duhezara keziyê me yê çêbibin. Kovê zilmê û zorê ser jina rabe son be înşallah û Xwedê silhekî têke nava vê miletê. Spas dikim ya dêm. Ya we jî pîroz dikin. Awe jî pîroz be. Sax bê. Ya dê tu çi ji me re dibêjî ji bo heştê adarê? Em bên çi tun hemê jinê cîhanê pîroz bibî bira bariş bê bira va zulmiya li ser me hemiyan hererî yê heps û zîndanan bê berdan. Bira dayîk negîrên. Em wî dixwazin bariş, huzûr. Bira zarê me nemirin, bira gencê me nemirin. Em wî dixwazin. Wala îro em ji bo xwe hatin. Jin jiyana azadî. Em ji bona xwe hatin, ji bona em ji jin in, em ji bo dayika xwe hatin. Em her heştê ada ji bo bütün jina, ji bo pîreka re madarî dikin. Çi be îro roja jina ye bi xêr û xweşî derbas be roya me teva pîroz be îşala. Ê silametî Newroza me jî hindik maye em ê werin wê jî xutlamîş kir. Wala em dixwazin xweş derbas be û başî biçê be û çê be û em barişê dixwazin bira sawaş tune be. Ewale bira şer çê nebe. Salo dixwazin derê derve başka tişkî em naxwazin. Daxwazê me aşîtî û biratî ye û va şera bisekin ê dinyayê gişî. Ey wele daxwazê me ev e. Pîroz ji bona wî hatî vê Ez ji bo heştê Adarê roja jina jî pîroz dikim li hemû jinê dinyayê. Xêra piyadê. Heştê Adarê li we pîroz be. Ya we jî pîroz be ser ser çavar hatin spas. Daxwaza we çi ye em ji bona çi hatin? Daxwaza me aşîtî ye. Em diyê şehîdan e daxwaziya me aşîtî ye. Dayikê şehîdan e. Kezeba me şehîd em dê daha kesî şehîd. Daha tişkî naxwazim, barişê dixwazim. Ser çavar hatin. Ser çavên jî her bijî serketin ji we. Ser çavar. Daxwazî me em bêjin bila serkeftin hebe, bila xweşî hebe, bila em bin destan de ye, em derkevin îşte êdîn bes e. Ey te her bijî di saxbî. Heştê Adarê pîroz be. Ê te jî pîroz be. Ew hemiyê bütînê xelqê me Kurd û Kurdistanê hemî pîroz dikin. Erê ji bona çi em daxwazên we çi ne ji bona çi hatin? Ya vallahi em da aciz bûne van za gencê me van qîzê me yê delalê hêja xwe qetil dikin dikujin ji zilma mêra ji zilma ê dewleta vallahi van pîrekê me gunene yazix li li gorî dilê xwe dibêjim ha. Wala Xwedê yardim bike bi tûnî xelqê me Kurd û Misilman re bi tûnî xelqê me Kurdê her çar perçe Kurdistanê. Ji hemiya re. Ê bi tûnî gelê me herçî jinê me yaşlî dibe, ê genc dibe, ê zarok dibe ê hemiya pîroz dikin. Em jî pîroz Ê wê hemiya ha. Em jî pîroz dikin. Sax bê. Spas ser serê min ser çavê. Ya dê xêra tê. Neçe neçe ez Teşekkür dikim sana. Ji bo heştê Adarê tu çi dixwazî? Pîroz dikim. He daxwaziyan pîroz e. Pîroz dikim heştê Adarê. Ji me belî Kurda re, ji bo serxwebûnê re her çê re pîroz dikim. Ser çawa ratê. Em azadî dixwazin. Em her tiştî ser wekheviyê dixwazin. Em her tiştî dixwazin ki dinya ava bibe, ev şer bisekine. Wa ka ji qewla ku ew Kurdistan ka çi halî de ye. Em nizanim ez ê tişkî bêjim, wala ez jî nizanim. Hema hema înşallah Xwedê av kî li vî agirî ke û dihî dayik negirîn û hêsira nebarînin û em her tiştî em wek hevdû bibin. Wala tişkî nizanim. Te daxwazê me çi ye? Daxwazê me serkeftina me ye. Daxwazê me yê çi be? Me xwedî nediye binê zilmê de bûn. Başka daxwazê me çi ye de em jî hez kin binê vê zilmê derkevin. Zana. Em jî hez kin binê vê zilmê derkevin. Dayik ji binê zilmê derkevin. Ji binê şîdeta mêra derkevin. Yanî heta ku derê binê şîdete jinan dikujin yanî em viya re em em qarşî ne. Yanî em tiştê ew em hêç naxwazin. Wela ez dibêjim çama serkeftin ji me giş e. Em serkeftin dixwazin, em heqê jina dixwazin, kes nekuştin, em ya dixwazin û em barişê dixwazin. Yanî steka me ev e. Ji bo heştê Adarê hûn çi dibêjin û ji bo jina çi dixwazin hûn îro çima li vê Em ji bo jina azadî dixwazin, em ji bo jina rêbertî dixwazin. Rêbertî gere azad bibe ji bo ku jin azad bibin û ew akî. Spas.